Di çarçovê berdewamiya operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê li aliyê rastê niha pêşreviya Supayê Iraqê ya berdewam e û bi taybet li taxê Simod û taxê Wadî Hecer û gelek taxên din. آژانسا نهێلانە تیرۆرê ku pêk hatibû ji yekê Necef û Diyale operasyoneka taybet encam da. Niha em li dore sekenîn. Em spasiya wan malbata dikin evên alîkariya Mekirî. Em ê herîşî Daişê bikin li meamilin Nesîd û bi anahiya Xwedê dê rizgar bikin û dê ew berokê waniyê dawiyê ber li layê rastê. Her wesa Supayê Iraqê diyar dikin ku dê pêşreviya wan ya berdewam bîtin heta bi êkcarî aliyê rastê bajarê Mosilê bihête kontrolkirin. Bi anahiya Xwedê her cihê biçinê em dê bûfa kevîn. Rexê rastê paqij bû. Ew bixwazin nexwazin dewleta xilafetê nema. Tinê leşker heye. Operasyonên taybet medeniyan alîkariya me kir û me çi zehmetî nedîtin. Me du kesên xwekoş kuştin. Niha em ê li başûrê bajarê Mosilê û pêşreviya Supayê Iraqê ya berdewam e. Wesa denexweyakirin ku bergêriya çekdarên Daeş wekû berên nemaye bi tinê bi bombên mînreşkirî û çekê destkirt bergêriyê ji xwe dikin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosil.